Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me hemwextî ku Sûriye rewşek tevlî hevdû jiyan dike. Dewleta Tirk a dagirker dixwaze sûdê ji vê rewşê bigire û êrîşî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriye bike û xaka Sûriye dagir bike. Li hemberî wê jî tecrûbeya gelê şoreşgerî ya ku xelkên deverê li hemberî êrîşan pêk tînin him bihêztir û zêdetir dibe. Li aliyekî din de jî xelkên deverê bang li partiyên Kurdî dikin ku yekîtiya xwe ava bikin û bi yek helwestê berê xwe bidin Şamê û daxwaza mafê gelê Kurd bikin. Temaşevanên me îro em li bajarê Amûdê ne. Em ê niha dakevin nava kolanan û li helwesta xelkên Amûdê li hemberî van êrîşan û bangên wan ji bo yekîtiya partiyên Kurdî bikin. Merhaba ji te re. Serçava. Em destpêkê te nas bikin. Ez wek welatîkî ji Rojavayê Kurdistanê me, ji bajarê Amûdê. Em destpêkê meselen niha şer û êrîşên ku li ser herêma me bi taybetî ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê çêdibin. Hemwextî ku yanî Sûriyeyê rewşek tevlî hev jiyan dike, dagirkeriya Tirk dixwaze herêmên me dagir bike. Hûn wek welatiyên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê yên Rojavayê Kurdistanê van êrîşan çawa dibînin? Jixwe bi rastî em di demek zehmet de ne, em narik êrîş li ser me ne. Wextek hesas e. Em dixwazin wek welatî ê Rojavayê Kurdistanê em giş destê xwe bidin hev. Ji her deverê ama însanê Kurd bê Gerek destê xwe bidin hevdû ku em îro ro firsetek me re hatî ku em yekîtiya gelê Kurd bikin. Ku em gavek giring pêş bavêjin ji ber ku wextek hesas e û divê em hevdû bigirin û em bi hev re destekî derbas bin. Yanî li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji dema ku êrîş dest pê kirine bi şerê gelê şoreşgerî tê naskirin. Xelkê vê deverê piştgiriya Qesedê dikin, piştgiriya hêzên xwe, şervanên xwe dikin. Wek welatiyên vê deverê tecrûbeya şerê gelê şoreşgerî hûn çawa dimeşînin? Ê bi rastî wek yanî gelê me nî taybet ê şoreşgerê me eskerê me divê em piştgiriya wan bigirin. Ji ber ku îro di wextê hesas de ne em dinerin ku yanî zehmetî heye. Eg em destê wan negirin, em pişta wan negirin, em pî pî bûna bi wan re bî şolê me zehmet e. Divê ku em bibin yek û em bi wan re bin ji ber gelê me îro ro gelekî pêş ketinê û me her tiştê xwe girtî dest me de yî divê ku em ber çavên xwe zehmet nebînin. Ku em zehmet bibînin ji xwe em ê em ê tê diharin. Divê em destê hev bigirin em em bi hev re bin. Yanî ji xwe niha Yekîtiya Kurdî Kurdî tê kirin, bang tên kirin ku partiyên Kurdî destê xwe bidin hevdû li li deverê. Eger destê xwe nedan hevdû ev destkeftiyê di nava vê dekê de ku herêmê bi dest xistine bi saya şehîdan, bi saya şervanan wê çi wê çi wan bê? Ê wela gam dest nev de hev em ê yek yek harin. Ji ber me 12,000 şehîd wela Rojavayê Kurdistanê daniyê. Gava ki neyê destekê nedin me nebin yek zehmet e. Û em dixwazin em banka me li her derê Kurd lê hene destê xwe bidin hev. Ji ber gêrîşek hovane ser me yê ev dijminê me dijminekî yanî bi rastî tişt tişkî ji ber çavê xwe nabîne. Ema êrîş dike Kurd, Ereb, Siryan çi kesî hebe êrîşî wan dike. Wê welatê me dagir dike, axa me yanî gelê me rehmayî tune. Divê em dest bidin hevdû û em wî vala derxînin û em bi hev re bin û xweş e. Em ne bi hev re bin em ê her yek yek. Ji ber îro Rojavayê Kurdistanê gelekî zehmetî tê heye. Zehmetî tê heye. Em nebin yek wê herin. Em herin em nema bi sedê salan vedigerin. Ji ber îro ro parî me hatî ber devê me wek dibêjî û em bi hev re bibin yek û em welatê xwe rêzgar bikin û axa xwe ji ber ti welat wek welatê me xweş tune. Welatê me gelkê xweş e û divê em destê xwe bidin hevdû. Ev partiyên me li her deverê bela bûne dibê wela em qebûl nakin. Yanî wek YPK, YPŞ wan çima? Îro ro em sifiya hazir hûn tên dixwazin. Were kerem bikin em jî war û jî me ro em ê tevayî tevlê vê civînê bibin û em ê hevdu rêzgar bikin û xelas bikin. Hate behsa van çike kir niha hêdî hêdî destûra Sûrî a nuh tê çêkirin. Yanî heger partiyê me nebin yek û nerin li ser maseya li Şamê rûnenên diyalogê daxwaza mafê xwe nekin yanî wê mafê Kurdan ber bi ku diherin mesela? Ê wela zehmet e. Eg nebin yek bi rastî wê wê here. Ama bibin yek baş e. Eg nebi yek jî em jî em ê me em wek Rojavayê Kurdistanê em dev ji axa xwe bernadin. Bi Xwedê nebin yek û neyê jî ê me em dev ji welatê xwe bernadin û eyn çi bê serê me jî em terka axa xwe nakin. Biz bera bên hazir bibin. Ji ber îro Rojavayê Kurdistanê ne hema Gelekî wiha yê û bera haziriyê xwe bikin û em bibin yek. Em dixwazin bibin yek. Bera bê destê xwe bidin destê hevalê xwe û bibin yek û em ê derbas bin. Mamoste, yanî wekî gelê Kurd li vê derê de ji xwe destûra Sûriyê nû tê çêkirin, nenavendîbûn çêdibe, lamerkeziyet çêdibe. Wekî gelê Kurd daxwazên wan ji bo bidestxistina mafê xwe? Daxwazê wan yanî em jî dawa heqê xwe dikin, zimanê xwe dikin. Keda 12,000 şehîdê xwe me danê em vala vala nerin. Û bera giş bibin yek. Û îro ro Rojavayê Kurdistanê bi rastî yanî em bi ser ketine. Bera bê destê xwe bidin hevdû bibin yek û spasiya we dikim saeta we xweş ev ê tiştê em zanin. Em jî spasiya te dikin. Ser serê min saeta we xweş. Merhaba ji te re. Ser çava ala. Em destpêkê te nas bikin. Mihemed Hewas Hiso yek ji bajarê Amûdê. Yanî niha em dixwazin bipirsin ku niha dagirkeriya Tirk êrîşên xwe li ser deverê zêde kirine. Ev hem wextî tevliheviya ku niha li Sûriyê çêdibe. Dagirkeriya Tirk dixwaze fêdê jê bigire, fêdê ji vê tevliheviyê bigire, hinek bajarên din ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê dagir bike. Wek welatiyên vê derê hûn bi çi hêzê dikarin şerê gelê şoreşgerî bikin? Tevî ku ev şerê gelê şoreşgerî tecribak zû di nav xelkê vê derê de ye. Ana wexta ku merov bêje Tirkî ji roj roja xwe dijmin e. Dijmin nabe dost. Yanî kê bibe dost, dijmin nabe dost. Tirkî ji roj roja xwe de yanî dixwaze heya ki dewletek li ser Merîx jî em çêkin qebûl nake. Yanî efkarê wan xeyalî ne, efkarê wan Osmanî ne, dixwazin seyterê ser yanî ana ev dewletê Erebî jî yanî bi wan xeşiyan e. Yanî ana Tirkî dewletek îhtîlalî ye, dewletek îstibdadî ye. Xwezka me li sicûnê wê bineriya bine bê sicûnê çi tê de ne, çi tê tune ne. Ana ê gijmetê xwestin ge em Kurdê vê dekê ê Rojava divê em giştik bibin yek, em bi navê hizbitiyê ba nekin, yekitiya me, yekitiya me berî giştikî. Yanî ya me hebin ya me tune bin. Evaya ez diwecihînim ji kafet ehzaba re. Xaseten enekesê û evê ehzabê evê gel Tirkî mabûn. Yanî divê em kiştik bibin yek yanî hewa heval Mezlûm Ebdî yanî Badîra Daniyê werin werin em ê bibin yek yanî em ê em ê heseta em ê em ê ji xwe cê xwe rêzgar bikin ji bo ke ştegalîk me jî di Sûrî de be. Yanî ji xwe niha te behsa ew ê kir. Heger Yekîtiya Kurdî çênebû ev destkeftiyên li vê deverê wê çawa bin? Ê wella êm em li vê de ke bi şekil am ez diwecihînim ji kafet miletiyê vê dekê re em giştik esker in. Em giştik bi qesedê re ne. Em giştik bi hevalê xwe re ne. Yanî ew çi bikin em bi wan re ne. Qelben we qalîben yanî em sîlah yanî ji xwe ji zarokê heft salî heya heftê salî divê em sîlah şîraşînin û em karê xwe bikin û Yanî tu dibêjî ku eger partî jî nebûn yek, ême ew wek gel em ê şerê gelê şoreşgerî li vê dekê bikin, em ê xaka xwe biparêzin. Em ê biparêzin, em mecbûr in biparêzin. Yanî ana me bînin ke ser nîtaqê ke ser nîtaqê Sûriyê no ana Sûrî yanî gelek penaber jî cem hene. Yanî penaberê Helebê cem hene, penaberê Şamê cem hene. Yanî. Ev mentiqa me hatiye dagirtin. Divê em dîfaa xwe bikin yanî. Ew hatin cem em ê herin cem kê? Yanî divê em karê xwe bikin. Ê şoreşgerî ê yanî berî giştikî mihebet ji me re divê. Ev mihebeta hanê heme tiştî tîne. Mihebet di orta Kurda de. Divê her çar perçe bi aliyê me rabin. Em çar bira ne. Çar bira divê her çar bira rabin. Yanî ez dixwazim balê bikişînim ser alîkî dijî ku niha destûrek Sûrî nih tê tê çêkirin, merkezîbûn namîne, yanî pir rengîn çêdibin. Daxwazên gelê Kurd wê deverê diçibin. Yanî her yek dixwaze ki hesetek wî hebe. Yanî em ana em jî miletê Kurd em gelekî ezibîn, em gelekî yanî ev çend hezar salê me em di bin zulmê de, di bin zorê de wek miletê Ermenî, miletê Ermenî qir bû, miletê Kurd qir bû. Yanî em dixwazin ku miletê me nî Kurd kamil girabin, her çar perçe, her çar perçe xaseten perçeyê Tirkî divê ew rabe bi me re. Yanî birayê mezin ana ê ê Rojava birayê biçûçik e. Birayê mezin jî divê rabe, alîkariya me bike û her çar bira divê rabin û divê em kar tişkî bikin di vî bajarî de, di vê di vê di vê dewletê de ino hesetek me jî hebe, em jî em jî ne hindik in li vir. Ana divê Kurd 50 60 milyon e, Kurd teqrîba 150 milyon heye. Kurd li cemî enhayê alemê bela bûye. Em jî wilo dixwazin ku em em jî di destûra Sûrî de bin, em jî karkî bikin. Yanî ji umet demokratiyê çêtir ev e cem. Ez dixwazim di dawî de di banga xwe ji partiyên Kurdî re gog bibin yek di deverê de herin bi Şamê rûnên banga mafê gelê Kurd, mafê pêkhatiyên vê derkê. Yanî an em karin bêjin ev e firseta me nî dawî ye. Em ji cemîyê ehzabar dibêjin werin bi hev dûr rûnên, di miletê xwe bifikirin, di şaba xwe bifikirin, Di zarokê xwe bifikirin, di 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 xitiyarê xwe bifikirin. Yanî ka heya kengî hûn ê ser vê hûn ê ser vê şaştiyê bin. Werin dakevin sahê, bi hevdu re bin, mehebetê çêkin. Yanî evaya em mehebetê dixwazin. Mehebet hemû tiştî tîne, mehebet exlaq tîne, mehebet iqtisad tîne, mehebet hemû tiştî tîne. Divê em jî pêv rabin. Gelek spas bo te. Wê ser serê min, ser çavê min tadî. Merhaba ji te re. Ehla û sehla ser çavê me. Em destpêkê te nas bikin. Fesla Mihemed Silêman ji bajarê Amûdê me. Em dixwazin vê pirsê bikin ji ku niha dagirkeriya Tirk êrîşî vê dekê dike, herêmên me dagir dike, sivîlên me dikuje, zarokên me dikujin. Dixwazin ku vê derkê jî mafê Kurda lê nemîne. Hûn çawa? Berî giştî ez spasiya Qenatê Rojava dikim. Hûn ser serê me û ser çavê me hatine û îro ro firseteke zêrîn hatî ki destê me. Lazim em vê firsetê ji destê xwe bernedin. Wek pîrê me dibin, kalê me dibin, cahilê me dibin, em giştik gava vê neqlê ji destê me herin nema vedigerin. Firset hatî û banga min ji kurdê me gişa re heye, bera dest ji Erdogan berdin, bera bên destê xwe kurd tiştê berê çû, bera tiştê berê bavêjin. Bes ana firsetek ji me re hatî, divê em kurd destê xwe têxin destê hevdû de û em vî mafê xwe biparêzin. Em erdê xwe û namûsa xwe em giştikî ji nav destê vî zalimî derxînin. Zalimekî hovane ye. Êrîşê xwe ro bi ro tîne ser gelê me. Yanî em vî tiştê hanê tu carî qebûl nakin. Heya nuqtek dilopek ji xwîna me hebe jî em ê karê xwe bikin, em ê ber xwe bidin. Bes ez bang kurdê xwe dikim dîsa kê bangiya min ji wan re heye bira destê xwe bidin serê xwe û exlaqê berê bera bavêjin dest kursiya Erdogan berdin dest çend qirûşê Erdogan berdin bera bên. Min em kurd aneka nebin yek firsetek ji azadî ji me re hatî. Em kurd nebin yek em ê herin yek bi yek. Em divê destê xwe bidin hevdû yanî tiştê berê çûn çûn yanî şixulê axa û bega bûn ber ev tiştana ji nav me bên rahiştin. Em dixwazin ku em bigihên hevdû. Bine îro ro em dinerin YPK, YPJ di çemberê şer de ne, di sînora de ne, ew me diparêzin û em li mala xwe ji xwe raketîne bêxem û xiyal. Çê nabe xew ma heya kengê bê xwe em ê cilka pîstiyê heşî hezira bavên ser serê xwe û em ê em ê wilo ji xwe li dinyayê bifericin. Xelk li me xînin û em ê bifericin. Ma çi Kobanê dibe, çi Efrîn dibe, çi Qamişlo dibe, çi Amûdê dibe, çi Dirbêsiyê dibe ev giş bajarê Kurdan e. Em giş xwe û birê hevdûn e. Heta Ereb, Siryan yanî çi çi kesê kewnêk di vê dinyayê de jiyan dike em giştik ev ev. Sedê sala ku em di nav hevdû de ne, pîr û kalê me ji wê çaxê de heta aneka di nav hevdû de ne bi hevdû re karê xwe dikin. Bine îca em dixwazin aneka em destekê bidin hevdû. Em mixê berê bavêjin. Ez ê tişkî bêjim, ez ban Hekîm Bişar dikim û ez ban ew yekî din jî heye. Brahîm Biro. Brahîm Biro dikim û ez ban Brahîm Biro dikim bira Brahîm Biro bes vegere ser mixê xwe bira te ji wê kursiyê berde. Civîna me li beledê me yî, civîna me ne li Astana yî, civîna me ne li nav dewletê Tirka de yî, civîna me bi xwe bi xwe çîrokê me hebin, pirsgirêkê me hebin em ê bi xwe bi xwe li vê dekê bi hevdûr çareser bikin, em ê bi hevdûr vekin. Ez ê çend qurûşê heram bistînim, ez ê tehdê li miletê xwe bikim. Yama yama di riya Brahîm Biro re Hekîm Bişar re miletê me teyarê Erdogan rabûn li vê dekê li miletê me xistin zarok û mal û xanî giştik birin. Cihê YPJ'ê cihê YPK'ê bes kesek nikare pişta YPK'ê û YPJ'ê bişikîne. Em giyane helekê em bibin xwedî maf û xwedî dewlet û xwedî welat. Bera ewana rabin ser xwe, bera dest vê cilkê ser çavê xwe bavêjin, bera kursiya sedê salay a pîsî dijminaya me dike, sînor li orta me û xwe xistî bera vî sînorî perçe werçe bikin. Bera bên û destê xwe bidin destê me û banga min ji wan gişa re heyî, ji kurda re heyî û bera bên em karê xwe bevdûr bikin. Yanî îro ro firsetek ji me re hatî me rejîma Behs rabû çû. Ana em dibêjin belkî înşela tiştên xweş têkevin destê kurda jî, azadiyek xweş têkeve destê kurda jî. Em jî ji xwe re mafê xwe li vê dekê biparêzin, em jî bibin wek xelkê, em jî bibin însan, em jî bibin beşer. Ma heya kengî em ê em ê di bin koletiya koletiya dijmin de bin. Dijmin bi hovane, bi wek hirça Tê ser serê miletê me, zaroka nas nakin, mezina nas nakin, biçûka nas nakin, xaniya nas nakin, hey lê dixwe didemirîn û dimeşin. Ana dibe kesek tu neyî. Ez ji xwe re giştikî gişî têxim destê xwe bera giş min re bi û bera kurd diperçiqin. Bi ku didirin bera herin. Bes înşellah em kurd nakevin. Înşellah em ê kurd heya em karibin em ê ber xwe bidin, em ê em ê wî û sînorî gişî bişikînin û em Banga me ji gerîlê me re jî heyî, Xwedê qewetê û husretê bide wan, em bi xêra wan îro ro li vê dekê bi xêra YPK û YPJ em li vê de sitirîn em parîk nan dixwin û ser serê min û ser Destê te sax bî adê. Sax qurban ser çavê me hatin ya ehle û sale û em kurd in û îşellah em ê bibin yek. Îşellah wî xeyanet ji nav lepê ji ser serê me bê hilanî. Merhaba Sera. Ehla û sehla ser çavan. Em destpêkê te nas bikin. Ranya Yunus welatiyek ji bajarê Amûdê me. Yanî ji xwe niha êrîş li ser deverê hene. Dagirkeriya Tirk êrîş dike, dixwaze hin herêmên din dagir bike ji vê dirkê. Wekî xelkên deverê piştgiriya we ji bo şervanên ê ku niha di çeperê şer de ne da ku van herêman ji dagirkeriyê biparêzin heta çi astê piştgiriya we bare? Em heta deqa dawî bi şervanên xwe re ne, bi qesedê BPK YPJ re ne. Em pişt ji wan re ne û em dibêjin ji dewleta Tirkî ew ne ew ne şerê kurmanca dike, ew şerê kurd û ereb û siryana dike û ne şerê ino bê kurd nemînin di Rojava de. Ew dixwaze dewleta Sûrî gişî ji xwe re bibe bike peer ji xwe re, xaseten xeta hidûdî a sînor. Ew dizane ino tiştê giring di wê de de ne, dixwaze ew jî jêr jêr bimîne ji dewleta Tirk re. Em jî dej axa xwe bernadin, dej ji Qesedê û YPK û YPJ jî bernadin û em em heta deqa dawî bi wan re ne. Yanî niha ji xwe hemwextî van çîka ev ev êrîşên gok çêdibin, banga Yekîtiya Kurdî Kurdî tê kirin. Daxwazên we ji Partiyê Kurdî çi ne? Daxwazê me ji Partiyê Kurdî re em yekîtî em dixwazin yekîtiya wan zû ne dereng îlan bibe, li hevdû rûnên ser tawlakê li hevdû rûnên bigên bigên helekê ji bo wed'ê Rojava Kurdistana Sûrî jî çê bibe û em bi hêvî ne û em recê jî ji wan dikin li hevdû rûnên ji bo Kurdê Rojava û em dibêjin wê yekîtî çê bibe înşallah. Yanî niha Sûriye, sîstema Sûriyê ya nû tê çêkirin, nenavendîbûn ji merkeziyet tê reştin. Wekî Kurd daxwazên we çi ne ji Şamê? Daxwazê me ji Şamê em îtîrafê bi Kurda bibe, dewletek Kurda çê bibe, Kurd têkevin destûra wan de, hiqûqê Kurda çê bibin. Em ne wek dewleta a Beşar dîsa hiqûqê Kurda bên kuştin û em bi hêvî ne li van daxwaziyê me jî bisekinin. Wek jinekê meselen li Bakur Rojhilatê Sûriyê daxwazên wek hebûna jin jî di nav sîstema Sûriyê de hebin. Yanî jin jî dikar bi rolekê bilîze. Tedî berê şoreş bi jinê dest pê kiriye û em jî wek jinek di bajarê di bajarê Amûdê de ne em dibêjin divê jin di her derê de be yanî wek hikûmeta Sûrî a nih ava bûyî dibê ino jin çêna bi kar bikin na êm em dibînin ev nerîna wan şaş e yanî divê jin jî kar bike jin rola xwe jî bilîze len dora jinê gelkî muhim e ji wexta me nî ana re. Di dawiyê de em dixwazin bangawaziyê te guhdar bikin. Bangawaziyê me em van ehzabê xwe yê siyasî gişa dikin. Em dibêjin bela bên bi hevdû rûnên yekîtiya Kurda ava bikin û bi hevdû re bi yek rihî bi yek dilî herin li Şamê rûnên û tiştê xwe bêjin bînin ser ziman û ku elana Kurdistana Rojava ji me re bikin. Gelek spas. Dest xweş. Merhaba Şere. Merhaba Serçava. Em destpêkê te nas bikin. Ez bavê Şehîd Selah û bavê Şehîd Azadê ji bajarê Amûdê malbatik şehîda me. Em dixwazin yanî niha dagirkeriya Tirk êrîşî herêma me dike, bajarê me dagir dike. Hûn wekî xelkên deverê, malbatê şehîdan heta çi astê hûn di şerê gelê şoreşgerî ji xwe tecrîba we berê vê yalî de heye, piştgiriya Qesedê dikin? Em wekê got bê min xwe xuyanî kir, ez malbatekî şehîdan me, em bavê şehîdan ê, me şehîd danîne, em ser axa xwe qebûl nakin, em ser miletê xwe qebûl nakin, em ser xîreta xwe qebûl nakin. Ev xîretê wextê bên û xîreta me bişkîne em qebûl nakin. Em xwediyê xwînê ne, em axa me yê, welatê me yê û wextê ku bixwazin ji me xweşik fêm bikin, em li dijî nîzam 2004 me Heykelê Seddam heykelê Hafizil Esed li bajarê Amûdê me xist. Hîn di izza qeweta nîzamê de ew heykelê Hafiz Esed me xist. Em xwediyê şoreşê ne, em xwediyê şehîdan ne, em xwediyê vê axê ne. Bela dewleta Tirkî wek ê got dibêje yanî em jî millet dikin û em jî îdarek me xwe vekiriye em ji mukewinikin mukewinê ereb siryan heme em wan di nav hevdû de ne me destê xwe daye hevdû em em me îdarek zatî bi van pêkhatiya me me ave kiriye em li Sûrî nagerin ku Sûrî perçe bibe em bi dewleta Sûrî re ne me wayê me ala Sûrî me hildayî ser îdara zatî Belaqe van êrîşê xwe ser me betal bike. Em jî milet dikin, heqê me heye, heqê me azadiyê heye, heqê me bo em zimanê xwe biştexilin. Em me xwîn daniye, me 12,000 şehîd me li vê dekê li Rojava me daniye li dijî DAIŞ. Ma ka evaya himberî wê xwînê yî ma. Gerek li himberî wê xwînê bi hurmet bin ji me re. Ne êrîşî bajar û gundê me bikin û milet koçber bikin û milet bibehdilîn vî çelêhanê. Bela wijdan û demîr hebe, bela hiqûqil însan di heqê me de bifikire û te'del me neyê. Û hetanî em hebin, em bi xwîna xwe û axa xwe em girêdayî ne û em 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 bi vî emrî em karin rahijin sîlah û em berê xwe bidin wî dijminê ku berê xwe bidin me. Ez ê pirsekê ji te bikim, ez yanî ez dibêjim ku ev daxwaza we gişayê, bangên we ji Partiyê Kurdî re di vê wextê hestiyar de Ku yekîtiya xwe ava bikin, destkeftiyên vê dekê biparêzin. Belê. Daxwaziya me ji partiya me yê Kurdî jî hene ku ew jî weke got bê dem bike, firset dike, ev firset cesê me nere û em giş tenişta xwe em em hev bicivin û em destê xwe bidin hev û em herin Şamê, em dawa destûrê bikin, em dawa heqê xwe bikin. Ev firset bila cesê me nere, ev firset cesê me here, cîlê bi dû me de wê lanetê li me bînin. Hêviya me heye ku hûn şê xwe bînin serê xwe, em giş destê xwe bidin hev, em birê hev in. Em zimanê me yek, em giş Kurd in. Werin em berê xwe bidin Şamê, em dawa heqê xwe, heqê me ku destûrê çê bibe û ev heqê me yê me xwîn daniye. Yanî eger îro tu ji war meselen bangê te ji war in, eger Kurd nebin yek, eger ev destkeftiyana neparêzin wê herêm ber bi ku dibe her? Heger îro ro em vê herîmê em neparêzin, Wek ê got bê dijmin mal çi digere, dijmin jî lê digere ku ji xwe re dagirker bike û ji xwe re bibe. Bes willa wê tarîx wê lanetê li me bîne. Wê bê firset û xweşiyê ku hûn lê bi xweyî derneketin. Derna em civak em rûdiniştin me ji hev re digot me me digot ê berî me tiştekî ji me re nekirin. Me gazin ji wan dikir. Ê firsetek belkî nediket destê wan wek vê firseta me. Bes ana firsetek xweşik destê me de heye. Werin em destê xwe bidin hev û em dawa heqê xwe bikin û em ji Kurd jî têkevin destûrê, em jî wek ê got bê em jî te nas kir pêkhatiyê di duanê Sûrî de. Ereb in û Kurd in. Te behsa destûrê kir. Daxwazên we wekî Kurd di nava destûra Sûriyê de gerek çi bin? Daxwazên me di destûra Sûrî de ku heqê me bigê me, em azad bin, em jî te nas kir medreseyê me hebin, zimanê me hur be, yanî çi wekê got bê em em firsetek pir xweşik ji me re hebe ku em azad bin, huriyeta me destê me de be. Gelek spas bo te. Merheba ji te re. Ser çava ahlan sahlan. Em dest pê ke te nas bikin. Ez Merwan Ferman im ji bajarê Amûdê me. Ji bona êrîşê Tirka davên ser welatê me û davên ser menatiqê me nî Kurda. Ev dewleta Tirk ji roja roj de xuya ye dewletek faşî ye, dewletek îrhabî ye. Ban dike bi navê bi navê Îslamiyet ew dûrî Îslamiyê ye û ev dewleta hanê dewletek faşî ye. Yanî anka wek em bêjin bajarê Kobanê bajarê Kobanê bajarê Qamişlo Hemû bajarê me dewleta Tirkî faşî hicûmeta tîne ser van bajarê me ev ne ne ev ne tiştekî exlaqî ye û ev dûrî dûrî demokratiyê ye û dûrî însaniyetê ye. Yanî ev dewleta hanê ji roja roj de dixwaze êrîşê mentiqa me bike û îstîlayê ser mentiqa me bike û ev tiştaya miletê Kurd hemû qebûl nakin û ez dengê xwe digihînim miletê Kurd îro roj Roja we yê îro ro firseta we yê em dixwazin dengê we yek be û qediya we yek be û doza we yek be xwe bikin yek û dengê xwe bikin yek li Şamê ji bo em bigihên heqê xwe. Ge em nebin yek û em destê xwe nedin destê hev û em nagihên heqê xwe. Tiştek ji me tê xwazin, tiştek ji me tê xwazin ge em bibin yek û dengê xwe bikin yek li bajarê Şamê ji bo ge em bigihên heqê xwe û îtîraf bi heqê me bibe. Yanî Wekî xelkên deverê îro roj êrîş li ser vê dikê tên kirin. Çi ji xelkê deverê tê xwestin ji xelkê vê dikê? Anka êrîşek tên ser roj ava tiştekî ji alemê tê xwestin û tiştek ji me tê xwestin. Girek em destê xwe bidin destê hev em yek bin, em parastina welatê xwe bikin, em parastina gundê xwe bikin, em parastina musesatê xwe bikin. Ev tişta ji me tê xwestin. Yekîtî yekîtî ji kurdar. Yanî îro roj heger partiyên kurdî berjewendiyên xwe girtin dest û li hevdu nekirin, wê ev destkeftiyên di nava destê gelê Kurd di destê herêmê de wê bi ku deverê herin? Yanî yanî xuya ye gava ge miletê me û partiyê me nebin yek wê mentiqa me wê wê bir desta her. Û em ji partiyê xwe dixwazin û em siyasiyê xwe dixwazin, em hêvî dikin ku ji wan ge bibin yek û destê xwe bidin destê hev û wek me got îro ro firseta me ye. Ge ev firset ji destê me çû em ê winda bibin. Û em dixwazin li Şamê Ştexeliya Kurdê me û ştexeliya partiyê me û ştexeliya siyasiyê me yek be. Ji bo çi? Ji bo em têkevin çavê elemê, ge elem îtîrafê me bikin û em bigihên heqê xwe. Ji xwe di nava 10 12 salên ku derbas bûne xelkên deverê 12 13 hezar şehîd danîn ji bo bidestxistina van destkeftiyên xwe nîvê dikê. Yanî ji bo parastina van destkeftiyan gerek çawa be? Erê anaka me got, anaka mesela wek te got ev 10 12 sal em berxwedanê dikin û me şehîd danîn û heta ji me hat me şehîd danîn û me xwîn rijand. Ji em jî dixwazin ji miletê me gi vî tiştê biqedirînin, ev ev ê gilîzer ve vegerin, parastina welatê xwe bikin û parastina musesatê xwe bikin û parastina miletê xwe bikin. Em vî tiştî ji wan dixwazin. Çi ev yek çûnê ji derve em dixwazin gi vegerin Ji bo em welatê xwe ava bikin, ji bo em parastina welatê xwe bikin. Te behsa ê ji derve kir, niha bi milyona xortên me, keçên me niha ji derve ne. Ji ber vê rewşa tevlîhev çûn wê derê. Niha bangewaziyê te ji bo wan çi ye? Anka ev miletê me nî ji derve nêviyê wan ji ber nîzamê, ji ber rejîmê xwe dabûn alî. Anaka va meselen rejîm ket. Çi kesek metlûb be, çi kesek hukm li ser hebe em dixwazin vegerin welatê xwe, vegerin cî û warê xwe, vegerin vegerin welatê xwe, welatê xwe ava bikin. Xerîbî ji me re nabe, xerîbî xerîbî ji me re nabe. Werin welatê xwe, welatê xwe ava bikin. Welatê welatê we bi hacetî we ye. Yanî ev ê çi ev ê derve gi dengê me dirin wan, em hêvîdar in gi dengê me her wan gi li welatê xwe vegerin, gi li cî û warê xwe vegerin, li cî û bavê kalê xwe vegerin. Rêzdar te got em ê herin Şamê. Daxwazên we wekî xelkên vê deverê ji Şamê çi ne? Ê anaka wek ma berî anaka ma got gava çûna me nî Şamê wek ana ma got divê şexaliya me yek be, divê rewşa me yek be, divê qediya me yek be. Wek ma got ji bo gem têkevin çavê alemê de ge alem îtîrafê me bikin ge em bigihên heqê xwe. Gava gava Heqê we çi ne? Mesela ez dixwazim behsa te behsa heq kir. Mesela ziman heye, seqa çand heye, gelek tişt hene. Ez dixwazim tu behsa van ji me re bikî. Daxwazên we çi ne? Min e heqê me nî seqafî, heqê me nî heqê me nî elamê ye, heqê me nî heme tişt heqê me heqê me nî heq divê heq bibe. Wek me got ziman e, medrese ne, camîat in, muesesat in ev heqê me ye. Ev heqê me ye wacib e, wacib e ku ser vê hikûmeta nih gihatiye îtîrafê bi van hiqûqa bike. Ne heqê me Kurda tenê, heqê heqê cemîê Tawaifê gil Rojava hebe, Mesîhî ne, Aşûrî ne, Kildanî ne, heqê cemîê van atyafa divê heq bibe, divê cî bibe. Gelek spas bo te. Ser çava, ser serê min alo. Spas. Merheba ji te re. Hele, ser çava, hele. Em destpêkê te nas bikin. Aliya Hesen. Ji bajarê Amûdê? Ji bajarê Amûdê me. Enî niha êrîş li ser deverê hene. Herêmên me tên tobaran kirin, zarok, jin şehîd dikevin. Dagirkeriya Tirk dixwaze bajarên me dagir bike. Wekî xelkên bajarê Amûdê helwesta we li hemberî vê yekê çi ye? Helwesta me ge em Kurd bibin yek, em destê xwe bidin hev. Ji bo ev firsete ji destê me nere. Ew bi xwe me berxwedan kiriye. Em nek dibên îro berxwedan, hero berxwedan e. Lê wek kana îro firsetek ji me re hatiye yanî ev recîmeya çû ge em xwe bikin yek, ge em ji xwe re desthevdiyê xwe em bigirin yanî. Em tişkî ji destê xwe bernedin ji ber em îro me xwediyê şehîdan e, xwediyê vê xebatê ne, xwediyê ge ev rojava me tê di kar gelkî kiriye ji bo wilo. Yanî niha sibe ku hûn herin meselen Şandek ji vê derkê her Şamê daxwaza mafê we bike, heqê we bike. Heqê we çi ne? Hûn çi dixwazin niha ji Şamê? Em heqê xwe dixwazin ev ev yek ciyê ku em tê de em tê de bimînin. Mesela êrîş nema li ser me hebin. Em ciyê xwe de bimînin. Mesela hevalên me jî em piştgirtiya wan bikin, em wan xurt bikin, giherin ji me re Şamê bi hev re rûnên. Yanî niha îro ro heger meselen ji xwe te banga yekitiya Kurda kir vê dekê te got bereqa Kurd bibin yek. Îro niha her partiyek berjewendiyê xwe nî partîtî digire. Heger îro nebûn yek wê ev destkeftiyê ku niha di vê dekê de wê çi biwan were? Em li benda kesî namînin. Em li benda kesî namînin. Ê me heye em dimeşin. Heye em ê herin. Wextê ku xwe bidin vî alî wî alî em heye em em dirin. Lê çi heye em dixwazin yekîtîk çêbibe ev dewletê navnetewî nas bikin ku va yekîtîk heye ew jî îştixalîkê ji me re bêjin. Bibin yek nebin yek êm em karê xwe dikin yanî. Ew bi xwe heye ew li bende îştixaliyan û vî alî wî alî xwe didin vî alî wî alî lê êm em ê herin Şamê yanî. Hevalê me hey wê herin Şamê. Ji ber ku xwediyê biryarên, xwediyê kar in, xwediyê şehîd in, xwediyê ku gelekê xebat di vî welatî dikirine. Yanî biryara wan heye. Di dawiyê de ez dixwazim bangawaziyên te, daxwazên we wekî xelkên deverê hem helwesta we an jî piştgiriya we ji bo şervanan. Ji bo şervana em piştgiriya şervanê xwe dikin, em dixwazin şervanê xwe em wan xwe hîn xurttir bikin. Em di zarokê xwe nehêlin yanî em bihêlin herin ji ber îro ev destevî ji bo destê me nere neçe wek hertimî. Gelek spas bo te. Ser êrîşê Tirkî jî firseteke ji Tirkî re dinerik em yanî çawa xebatê dikin Tirkî bi xwe ew li bende ge em vê yekîtiyê bigîrin serî ge ew jî ji xwe re ji êrîşê xwe xurttir bike û ser mesela hezaba jî ehzabê me yanî herol û têla bûn helê devera bûn îro ro ge em me xwe firsetek ji me re hatî ge ew jî dixwazin xwe nêzîkî me bikin xwe tevlî bikin yanî xwe bikin şirîkê vê Vî welatî em yanî malbatê şehîda jî me jî şehîd danîn heta tibê bes. Xortê me heya niha vat xebatê den di şer de ne esker in. Yanî rokê nehatin negotin ka çima ev êrîşê Tirkî li ser we ne. Negotin ka çima ev êrîş ser Kurdan ne. Îro ro hatine dibê em ê xwe bikin şirîkê we em jî vê qebûl nakin. Destê te sax be. Sehna ser çava spasiya we jî dikim. Merhaba ji te re. Ehla û sehla. Em dixwazin destpêkê ji xwe niha êrîş li vê deverê hene. Hemwextî rewşa tevlîhevdû ya Sûriyê, Tirkiyê êrîşî vê derê dike, herêman dagir dike, hem zarok û sivîlan şehîd dixîne. Wekî xelkên deverê helwesta we li hemberî van êrîşan? Yanî em dibînin di vê dawî de guhartinên hin siyasî hin leşkerî bi lez tên çêkirin. Dixwazin êdî pirsgirêkên heye hesim bikin. Taybet jî di hundirî Sûriyê de guhartinên ku di vê dawiyê de çêbîne pir bandor li ser gel kir. Taybet jî di bakur rojhilatê Sûriyê êrîşekî herî giran li ser gel dihat. Bi rastî jî taybet jî yê ku herî bandor dibe yê ku herî zirar dibîne jî em dibînin jin e. Ji ber ku bingeha her tiştî jî jin e. Ji ber wê jî êrîşên dawî ku dewleta Tirk ser herêmê Bakur Rojhilata Sûriyeyê dihaniye û hîn jî dixwaze berfere bike. Em jî wekû jin em ê parastina mafê xwe bikin, parastina mafê hemû jinê bikin. Li kêlekî saziyên xwe, li kêlekî gelê ku li vir jiyan dike, li hemû pêkhateyên ku Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de jiyan dikin û bi hev re xwe xwe birêve dibin di hundirî Rêveberiya Xweser de em ê li kêlekî hev parastina hev bikin. Lê li kêlekî wê jî banga me li hemû partiyên siyasî yên ku xwe berpirsyarî vê gelê dibînin, xwe berpirsyarî mafê vê gelê dibînin ku hîdî dem dema azadî ye, ji ber wê jî dibe ku em yekîtiya xwe bidin çêkirin. Yanî dev ji berjewendiyên partî partî dibe ku hîdî em dînin niyalîkî hîdî berjewendiyên gel em bidin pêş û dem jî hatiye ku hîdî em ciyê xwe xwedî mafê xwe derên, xwedî gelê xwe derên. Taybet jî di vê demê de êdî teşkîlkirina hikûmeta Sûriyê, çêkirina destûrana dibe ku mafê gelê Kurd hebe, taybet jî mafê hemû jina tê de hebe. Ji ber wê jî em ê tekoşîna xwe, berxwedanê xwe berdewam bikin heta ku em xwedî li gelê xwe derên û xwedî maf bin. Yanî ew mafê ku tu behsê dikî, mesela mafên gelên Kurd bi taybetî, Ji xwe gelek maf hene, hema mafê ziman e, mafê çandê ye, mafê parastinê ye. Daxwazên sereke yên wekî hem jin hem kurdek li vê derê çi ne? Daxwaza me di destûra na de hêdî mafê hemû pêkhatiya hebe. Taybet jî em wekû gelê kurd dibê ku mafê me hebe. Dibê ku Em bi çanda xwe jiyan bikin. Em bi zimanê xwe hîdî fêr bibin û mafê me jî ku em xwe xwe bi rê ve bibin, em xwe xwe biparêzin û em hemû parastina Sûriyeyê jî axa xaka Sûriyeyê jî em bi hev re bikin. Yanê demê ku em dibînin em însan in dibê ku mafê me hebe. Di vê demê jî hîdî dem hatiye ku em bi hev re azad jiyan bikin. Yanê Sûriyekî ne navendî were çêkirin, Sûriyekî demokratî were çêkirin û hemû pêkhateyên Sûriyê xwedî maf bin. Taybet jî jin heta niha vê maf e li jiyanê tevahî. Taybet jî di hundirî Sûriyê de. Ji ber wê jî em jî dixwazin ku di hundirî Sûriyê de mafê hemû şeraîhên civakê hebe taybet jî jin dibe ku xwedî maf bê û rolê xwe di hemû mecalatê de hêdî bilîzê. Gelek spas bo te. Spas bo te. Merheba ji te re. Ser çava ehla û sehla. Em dixwazin te nas bikin dest pê. Navê min Şêrîn Fer'o ye. Ji bajarê Amûdê. Bajarê Amûdê ne rast. Yanî niha êrîşên dijwar li ser vê derê hene. Hemwextî ku rewşek tevlîhev du nava Sûriyê heyî dagirkeriya Tirk dixwaze êrîşî vê derkê bike, hem bajarên nuh dagir bike. Wekî jinên vê derkê ku we bi salan e di nava vê şoreşê de rol lîstinin, helwestê we li hemberî van çi ne? Rastî ji bo van êrîşa ku dewleta Tirk rojane êrîşî bajarê me dike, em jî wek jin yanî em amade ne ji her tiştî re jî. Ji bo ku êrîşê bi taybet ser jina dike ji bo ku îrada van jina bişkîne ji ber ku jin rolekê pir mezin di nava civakê de hatiye danîn him di nava saziya de him di aliyê leşgerî de him li aliyê heme ji aliya de jinê xwe isbat kiriye. Ji ber vêya jî dewleta Tirkî rastî ditirse ji îradaya jin ji bo vê yekê jî timî êrîşî jin dike. Ji bo êrîşê ku rojane ser bajarê me dide meşandin em jî jêr hazir in. Yanî ji heme alî de wekana min got ji alî leşgerî de ji heme alî de em hazir in wek jin. Yanî ez dixwazim niha li vê dekê ji xwe banga yekîtiyek kurdî kurdî tê kirin ku van destkeftiyên ku bi saya xwîna şehîdan hatine parastin biparêzin. Wekî jinekê bangê te ji partiyên kurdî re çi ne ku yek yek helwestê herin Şamê û daxwaza gelê kurd bikin? Em jî wek jin banga me bangewazî ji bo yekîtiya kurdan bê çêkirin him di destûra neh de a Sûriyê Sûriyek demokratîk him jî mafê jinê ku di vê destûrê dibê xuyanê kirin wê gelekî baş be him ji bo ku jin hîn bêtir xwe ispat bike di nava şoreşa Rojava de ji ber rastî jî gelek şehîdan şehîdê me jin jî hene wekî din jî em bejna xwe li hemberî wan ditewînin û heta ji me bê jî em ê xwedî li xwîna şehîdê xwe û yanî em xwedî li wan derkevin û em dibêjin azadî ji bo serokatî jî û him jî ji bo miletê Kurd tevahî em dixwazin. Gelek spas bo te. Ser çava ehl û sehla. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn ev gera me di nava kolanên bajarê Amûdê de bû ku bi helwesteke xurt li hemberî êrîşên dagirkeriyê radibin û bi şerê gelê şoreşgerî parastina destkeftiyên xwe dikin. Xelkên bajarê Amûdê dibêjin ku destkeftiyên ku bi salên şoreşê û bi saya fedekariyên şervan û şehîdan bi dest xistine êdî ew dev jê bernadin. Her wiha bang li partiyên kurdî yên li deverê dikin ku yekgirtina xwe ava bikin û berê xwe bidin Şamê da ku hûn mafên Kurdan û pêkhateyên di nava Herêma Rêveberiya Xweser de bi dest bixîn. Temaşevanên me xeleka me li vê derê bi dawî dibe heta xelekeke din bimînin di xeva xêr û xweşiyê de.